Giştî bi awayekî rojane bûyerên bi êş yên ku li derdora me diqewimin. Bi riya balafirên bê mirov em dibînin bûyerên bombebarkirî û şehadetên şervanên me û bi belavkirina tirs di nava gel de bi riya van bûyeran dewleta Tirk dixwaze vîna gelê Kurd bişkîne. Faşîzma dewleta Tirk bi riya van bi riya van şêwazên hewl dide ku gelê Kurd tune bike. Di eynî demê de êrîşên xwe li ser çiyayê Kurdistanê berdewam e. Di ev jî giştî li ber çavê cîhanê ye. Cîhana ku ji bo Kurdan xwe bêdeng dike. Em wek ciwanên malbatê şehîdan berxwedaniya Rojhilatê Kurdistanê silav dikin, seferberîkê elan dikin û banga xwe dikin keç û xortên Kurdan, keç û xortan ji bo tevî şoreşê bibin û banga her kesî dikin ku tevî kar û xebatên bibin ji bo ku em karibin destkeftiyên şehîdan biparêzin. Berxwedan jiyan e, bijî Rêber Apo, şehîd namirin, ciwanên malbata şehîda yê Kantona Firatê, roja pêncşemê, 13 meha dehan.